Bi navê Xwedê mezinê dilovan, yazdeyî meha 12 2024. Vekirina motêlêt bêrewiştiyê, motêlêt mesajê anko yêt pîçatiyê li bajêrê Dihokê, Silêmaniyê, Hewlêrê û vêra vêra bajêr û qeza. Ev e karekê dirindane ye. Ev e karekê gelekê pîs e. Ev e karekê gelekê bêrewiştane ye. Ev motêlêt mesajê, nav mesaj e. Wekî dî bê exlaqiye karê zînayê ye. Erê ew ê we ev motêle vekirîn. Ew ê we ev motêle vekirîn hûnê exlaqê rewiştê cehêla pîç dikin. Hûnê cehêlê xwe pîç dikin. Hûnê va cehêla bê rewişt dikin. Ew ê we vekirîn û ew ê we rê dayê vê pîçatiyê vekin. We cehêlê Kurdat ser da birin. We qehreman ser da birin. We xudan rewişt ser da birin. We bê xîret kirin. We kirine deyûs. Cehêlêt Kurda bi rêka vam û têlêt mesajê anku yê di zînayê we kirine deyûs. Deyûs kî ye? Deyûs ew e ew ê serê xwe li ser axa xwe şûr diket. Wextê dijmin ser axa wî ve bêt serê xwe şûr diket. Ser namîsa wî ve bêt serê xwe şûr diket. Me gele ca ya gotî ser xutba û gele cara namîsa jimare êk ax e. Namîsa jimare du jin e, xwîşk e, deyk e, xalet e, her ve wê ve heta du mihiyê. Em deyne vê namîs. Ev e namîsa reqem êk e. Namîsa reqem du ew e. Her gaveka namîsa jimare êk çû, namîsa jimare du ya çûye. Enfal belge ye li ser vê çendê. Enfalê axa me ji destê me çû, namîsa dî jî çû, vê gavê jinkêt me yê li welatê Ereba. Yê hatîne firotin. Vêca vê gavê jî dê me kene deyûs. Dê motelên mesaca vekin, dê motelê zînayê vekin, dê motelê pîçatkê vekin. Ma ne eyb û şerm e bû hewe. Ma ne eyb e gelî mesûla, gelî xudanê di van motêla. Ma eyb nîne bû hewe. Ma şerm nakin. Man şerf Mela Mustafa Barzanî nakin î va motêla vekin. Man şerf Qazî Mihemedî nakin. Man şerf Şêx Mehmûdî nakin. Man şerf Şêx Seîdê Pîranî nakin. Man şerf Seyid Rizayê Dêrsimî nakin. Man şerf Şêx Ubeydillahê Nehrî nakin. Man şerf Şêx Îhsan Nûrî Paşa nakin. Man şerf Melayê Cizîrî nakin. Man şerf Ehmedê Xanî nakin. Ma hîn şerma şeref û kerameta xwe nakin. Ma hîn şerm Ji wê afiretiyê nakin, ewa gele can behsê wê bû wekî. Enfalê, wextê çavê zabitî vê ketî li zaxû, nav erz û eyalî de, nav xêzana de, ya berketî bû, ew salek bû şîkirî, Xwedê biçîkek dabû yê, biçîkekê berketî. Gotê, êna ço pisyar jê kir, ev vê bi rexte ve kiye? Gotê zelamê min e. Gotê bikujin. Zelamê wê li pêş çava kuşt. Gotê biçîkê wê jê bistînî pavêne nav biçîka de, nav erz û eyalî de. Biçîkê xwe bi singê xwe vena. Îna gotê hema biçîk vebînin. Kurtî dê vebirîn. Îna gotê bikene seyarê de. Jinik biçîk vekire seyarê de. Zabit siyar bû bir. Bir. Vêca ka da bete Mîsil, bete Bexda, bete Besra, da bete Kîrê. Gehişte ser cisrekî bin cisrî de rîbar bû. Hîn hemîş min çêtir dizanin. Îna vê jinka xudan şeref û keramet. Vê jinka xudan şeref û keramet. Gota zabitî dê çime dest nivêjekî tareta min ya têt. Îna seyara rastan gotê kerem ke. Îna ço çû ser cisrî biçîkê xwe bi singê xwe vena xwe jor da li rîbarî da. Bi biçîk ve bi ceger ve. Ma şerm ma vê şêrejinê nakin. Ma ve xîreta vê şêrejinê nîne. Biçîk ve xwe li rîbarî da bi ceger ve danebîte nêçîra zabitekê be'siya. Da şerefa Kurdan hête di ber piya vedan. Da şerefa Kurda pîç nebît. Da navê bêşerefiyê ji Kurda bilind nebît. Ma ve xîreta vê jinkê nîne. Ma ve xîreta vê afretê nîne. Hîn çawa va motêla vedikin? Hîn çawa va motêla vedikin? Baş zanin ew cehêlê çî te vê motêlê ve û hîn berê wî denê hîn ew cehêl ve hîn deyûs in. Deyûs ew ê ser axa xwe aciz nebît. Ser namîsa xwe aciz nebît. Sibehî dijmin bêt vê axê rizgar ket jî ew ê bûye deyûs. Ew ê bûye deyûs dê serê xwe şûr ket. Bila dijmin şerefa wî bibet. Bila axa wî bigirît. Eyb e eyb. Eyb e bû hewe. Eva motêla raken. Eva motêla raken. Ev motêle dê bine bela serê we. Ev motêle dê bine bela serê we. Ev xiyanet e. Ev ekber xiyanet e. Ev xiyanet e hîn vî miletî dikin. Ev xiyanet e hîn vî miletî dikin. Wextê sefîna Nuhî bilind bûy. Ev axa pîroz. Gotî yar bî tu min cihekê pîroz danî vê sefînê. Kîrê dana. Kîrê dana. Ev sefîne hate kîrê. Xwedê Teala kîş tawla erdî helbijart. Cihê pîroz. Kurdistan dana cihê pîroz. Thumma stewet alel cûdî. Hate ser çiyayê Cûdî dilê Kurdistanê. Ev axa pîroz him kene axa haşa cihê deyyûsiyê, motelê pîçatiyê eva bajêrê paqij da veken. Wallahî we billehî, wallahî we billehî şermizariye bû hewe. Wallahî we billehî eybe bû hewe. Wallahî we billehî ser şûriye bû hewe. Bêja ma çi bêjîn? Zalama zalamînî ya ji dest day. Mesûla mesûlatî ya ji dest day. Axa axatiya xwe ya ji dest day. Gelî perlemantara Çend şêx û qazî û mela di vî perleman vî perlemanî de ne. Erê hîn nabêne xwe ev e çi motêlêt mesacê ne. Ev e çi motêlêt pîçatiyê ne hîn va cihêla dikene deyûs. Ma xîret serê we nîne hîn pê baxivin. Ma we xîret nîne hîn bêjin eva motêla raken heke bi keyfa we ye. Eva motêla raken. Ka xîret, ka şeref, ka namîs. We xîret û namîs û şeref û kerameta evî miletî berev kîş aqar vebir. Dê çi lêken? Dê çi lêken? Dê bila xîret bû vî xelkî bimînît. Dê xîretê bû vî xelkî pêlin. Dê va cihêla nekene deyûs. Ma ne kufir ye, ma ne kufristan ye. Çi diyanet vê qebîl naken. Çi însaniyet vê qebîl naket. Çi wijdan û şeref û keramet vê qebîl naken. Vêca ez dibêjime we Xudanê di va mûtêla we xîreta vê afretê nîne. Hê we xîreta afretekê nîne. Ewa xul avê day sera namîsê. Hînê namîsê di ber piya vedden. Ya Rabbi tu bi rehema xwe gel me bikey. Ya Rabbi tu bi emelên me gel me nekey. Ya Rabbi, Ya Rabbi Tu dersekê nîşova bidey evê va şûla diken. Tu dersekê nîşova bidey ya Rabbi evê va şûla diken. Sûriye jî ev pîçatê tor nekirin. Dê veca bila hirkenî. Veca bila hirkenî. Bila hirkenî. Bila dîfa şû axê biken. Bila dîfa kirba. Bila nehêla ba axa wa bête standin. Bila nehêla ba reisê wa bête êxistin. Bila nehêla ba bila bixût mêrban. Çimku yê bûyne deyûs xîret serî nemaye. Xîret serî nemaye. Ewê bû deyûs, ew ji xîretê hate şîştin. Yarbî tu berê me bide ya heqê, yarbî tu berê me bide ya edaletê, yarbî yarbî tu namîsa me parêzî, yarbî tu şerefa me parêzî, yarbî tu kerameta me parêzî, yarbî ew şerefa va çiya ra, va pêşmerga û va qehremana û va şûreşa, yarbî tu yê şerefê bû me pêlî, yarbî tu yê kerametê bû me pêlî, yarbî tu yê namîsê bû me pêlî. Velhamdülillahi Rabbil alemin.